Em yê gundê Çîvan derê ne, rayona Vêdiyê. Du gund bûne, Çîvan dera jêrîn, Çîven dera jêrîn, jorîn. A malê bavê min, malê kal bavê min wî gundî de gîş qir kirine. Yanî evî gilî milet gîş zane, evê meselê milet gîş zane, merivê mezin gîş zanin. Çîvan dera jêrîn, Çîvan dera jorîn. Ez jî kurê Mehmedê Paşê me, Paşê Mehmûd, Mehmûdê Eylo. Me re jî divên qewişiya. Ez viya zêdetir ez te re çi bêjim birakêm. Êwa yekî wek jî bavê me ew tişta qise dikir digo rayona me digo pay pir heta Kelbecer Laçinê ev çil çiyana digo giş red kî bûn. Me rokê bavê xwe re got min got bavo me re çima red ka dibêjin. Bavê min got du cara qise dikin. Got carekî qise dikin got malê me wextê hatine Erez derbas bin eskerê Îranê deketiye pêşiyê weke 20 gencê me wan re ketine şêr temîz eskerê Îranê xelas kirine û re gotine redka. Digot corekî jî qise dikin kî guva redka du bira bûne yek heft kurê wî hebiye yek ji tek kurekî wî hebiye. Evî kî tek kurê wî hebiye diçe şêr, diçe kur eskeriyê tê dinêre kurê apê wî ya lêxistine bavê wî kuştine. Ew ji lê dixe herd heft kur apê xwe jî dikuje, apê xwe jî dikuje, awira me re dibên redka. Yan evî tiştî kes dûz nizane, a du cure qise dikin, îsal vanê de ji min re Aynî wî cureyê qise kirin, ça te min re qise kir hêca, kî pêşiya eskerê Îranê, Romê, ewî toçinî nizanim, kirine şer, esa ji gotine red ka. Ez birakê xwe re bêjim em xwe berê de merivê rewanê bûne. Kalkê me du bira bûne. Belke ji gelek bûne ez du bira zanim. Eylo Îsaba. 1915 salê gundê Çîvan derê Eyloyê kalkê me Îsayê kalkê me gilava biye, gilavayê gund biye. Erê ca Ermenî jê re dibêjin dibêjin yê we qirkin birevin kîrvekî wan hebîye Ermenî navê wî Harût bîye divê we gelek qencî me kiriye yê we qirkin birevine Romê. Rokê berî wî ya desta Cihangîr Axa Êzdiyê me Kurd tên dibêjin eşîr birê eşîrê ye. Erê cîkî de nerevin em ê pasporta bidine we em ê kaxiza dokumenta bidine we hûn ê bibine merivê vî dewletê. Yekî bawer dikin dimînin yekî bawer nakin. Kalkê mana gel kalkê min dimîne birê wîya zarê kura pê wîya derbas dibin erez derbas dibin zarokê xwe jin zarokê xwe hildin direvin. Hemen rojê gundê me qir dikin. Wextekî du kurê apê min navê herda jî Elî bîye, herek kurê birakî bîye. Birakî wana kurapekî wan navê wî Esko bîye. Ewna sibetirê wextekî vedigerin bên binêrin wextê bereka girî daxê va dinêrin dinêrin kî gund dişewite. Gund rex erez bîye. Wextê vedigerin tên wira nav wî gundî de du zarokê qîzîn dibînin dimînin. Yek jî zareke ku rapê me navê wî Semend bîye, 12 salî ew dimîne. Wekî din ê 500 malê ku rapê me wira miletê başqe jî hebîye. Erê gîşkî qir dikin. Kalkê min jî birîndar dimîne bin meyta de heft ciya birîndar dibe. Kî ew kîrbe heman ew kîrbê wana Harût tê dinêre kî Mehmûdê kalkê me birîndar e. Hilde dibe mala xwe birînê wî derman dike. Mehekê duda sisiya mala xwe de xwayî dike. Kalkê me esa pak dibe. Wekî dinê birakê xwe re çi bêjim? Heft birê kalkê me hebûne wele me dereqa wan da nizanbû me tenê dereqa mayîl da zanibû. Erê ewna naka vanê ne. Zarê Bekir, zarê Rosto, zarê Mayîl ev hersek jî birê kalkê min in. Naka koka wan nisli koka wan gişk vanê ne. Zarê apê me Îsa em bêjin apê kalkê me zarê apê wiya. Navê yekî Paşa ye navê yekî Ebas ye. Ebas e ewna ji Îranê ne. Deh me hev re me teze hev peyda kiriye, îsal me hev peyda kiriye. Ena sibê duswa xortekî wana yê bê malê me mêvanî. Ewna ji Îranê ne, gotina wan e ewna ji rex erez in. Digo em rex Nexçivanê ne. Wela navê şeherê xwe jî dan, navê şeherê wan bîram de nema. Xênî ya Elestora Elestora ewna jî redkî ne, ewna jî çar baba we digihîjine me. Gundê Mûşê de rayona Mûşê gundê Xoşgeldin de dimînin. Navê yekî Ebdilbarî ye, navê yekî Ebdilxaliq e. Naka mezinê satunin de me re bêjin çi cureyê digihîjine me. Hema cimeta Vanê digot, digot ewna jî bavekî dûr digihîjine me. Em mala Elo de hev cihê bûne. Da wele Elo kî ye ez nizanim. Ez xwe genc im, 57 sal emrê min e. Bavê min digo, digo me re em red kîne, digo me re qewşiya dibêjin. Kulfeta kulfeta kalkê me Eylo jî qîza Gulî Cewar axa bîye, xwişka Eleşref Begê. Navê wî Besê bûye. Bihîstandina min bihîstiye. Heka gele wext derbas bûye ez û çaxî nekî ez qe bavê min tune bûye. Erê. Wekî din ez birakê xwe re çi bêjim? Em rayona Araratê jî ne 80 salê wextê berî milet Musulmana dan ecema Kurda em ji wir deketin. Navê gundê me Şîrazdî bû, em rex Îdirê bûn. Îdirê wextê melle derdiket ezan dida me wira dibihîst. Herê. Orta me de hema pirek bû. Orta me re çem derbas dibû, çemê Erez derbas dibû. Wextê Îdirê cimet Gazî hev dikir gundê Tirkiyê de me wira dibihîst. Em bütün emrê rex miletê xwe bûne, rex em bêjin miletê xwe Kurd bûne hema destê me dûrî hev bûye. Destê me negihîştiye hev. A îsal ez hatim min qewmê xêlek dîtine la wela min gihîşt nehîtine. Ez ê havînê Xwedê hez bike carkê jî bêm bigerim. Haka tişt ez viya tiştir zêdetir wele tiştekî nizanim. Navê gundekî em qir kirine jî Çîvan dera jêrîn, Çîvan dera jorîn. Yekî wek jî bavê me ew tişta qise dikir digo rayona me digo pay pir heta Kelbecer Laçinê ev çil çiyana digo giş red kîbûn. Merzelê Xelîfe jî hêca me bihîst û re digotin Qemûşlî Wela ew gundekî Xelîfe Eldan ez xwe çûme ser Merzelê wî ya. Yan em diçûne Merzelê me Kurda bû em diçûn sibte Merzelê Xelîfe bû em ser wî ya disekinîn me lef hethe dida Paşê em derbazî Merzel dibûn. Rex Erez e, navê gund Erezdegen e, Erezdegen. Walî Azerbaycan e, walî Ermenistan e. Dûz orta herd korpiya de ye. Walî Sederek e, walî ji Erezdegen e. Naka ew orta du korpiya de ye. Ew orta du korpiya de Merzelê Xelîfe ye. Îca berê belke navê wî Qemûşlî bûye çunkî dor derê Merzel her der qemûş e. Qemûş e, av e, em bêjin av sê kîlometre wê de jî erez e. Qebeke sê kîlometre jî tune be. Ez xwe gelekî çûme ser merzelê rehmelê bû kekê xelîfe. Wekî dinê zûya zêdetir ez tiştekî nizanim birakê min. Wele birakê xwe re bêjim em Krasnodarskî kirayê dimînin. Wira reh Krasnodarê Adîgê heye. Hema xulî wan tev hev e. Em. Kalkê me paşa çar kurê wê hebûne, em ji wan çar kura jî ema neh deh mal çêbûne. Hinek genc mencê me ba em bijin genc nezewicîne neh deh mal em zêde tune nin. Mira mala Eliyê Nebî hene ewna jî red dikane. Ewna jî hema neh deh mal jî ew in. Yani zêde em vir tune nin. Ya mesela Îdirê jî wela ez Vanê hatim. Ez qulozê negî ber be bereka girî daxê bûm, cîgî bilincî, ez ser kevirekî rûniştim, me xuliya me Ermenistanê nêherî. Tenê bûm ez, tenê hatibûm. Ez xêlekî giriyam. Ez xwe merivekî sa me zû zû nagirîm. Ji wira çav gundê me ketim, çav çil çiyayê me ketim. Ez Para wextê ma ereba xajot kî werê bikevme Îdirê. Camêrek sê rê ser rê sekinî bû destê qulos kir. Ez sekinîm. Sar bû aftokê min got kerem ke sar bû got birakê min tu giriyayî. Min got erê wele min got ez giriyame. Got çima min got min bütün emrê ez walî sekinî bû min valî dinêrî. Îro min got ez valî sekinî me walî dinêrim. Navê wî Mehmet bû, bûrê Elî ye. Camêrî got ez heyrana te me, got tu yê walî, min jî got belê. Got tu xwe çi berekî, min got ez redkî me. Got vira 80 gundê redka hene. Ca wextê ew gilî got heqî jî kelam tijî qirkan bû ez disa giriyam min got wele min tu wextî haqa redkî cîkî nedîtibû em bi tun emrê maleke tenê bûne. Erê ev malek Eliyê Nebî jî ez dibêjim ewna dûrî me dijîn. Îca bavê min qise dikir bavê min digot digot wextê bavê min digot kî kalkê min va kalkê wana wextê Hev didîtin rewanê şeherê wan de, bazarekê de, cîkî de hev didîtin, digot skura hev xweş dikirin ser hev de digiriyan. Bavê min digot wele em nizanin em qewmê hev in, ne qewmê hev in. Hema kurapekî wana Tirkiyê hatibû, ewna diwên em mala beg in, som Toşînê ez nizanim da ram virrekê bikim. Kurapekî wan tu Îdirê hatibû digo hûn hev re em kurapê hev in digo ez me jî hûn hev re vira nêzîng in. Hûn em kurapê hev in em malekê cihê bûne. Wekî din gilê zêde ez nizanim birakê me heqî ji me haqa redkî tu wextî nedîtine me qe nizanbû Romê de redka hene. Wextê îsal ez hatim min zor telefon vekir birê xwe re apê xwe re min got nîvê Îdirê red kiye min got Mûş red kîne rex Diyarbekirê redka qewşiya hene min got Vanê de hene. Em yê gundê.